Li gorî belgenameyên ku bi destê NRT ketine, dadwerê Germiyan Ekrem Ferec ku serokê Dadgeha bi Dûvdeçûnê ya navçeya Kerkûk Germiyan e, berovajî biryara Encûmena Dadweriya Herêma Kurdistanê kar di doza NRT de kiriye û bi neyasayî fermana desteserkirina Aram Bextiyar nûçegihanê NRT li Kifrî û Awat Elî rêveberê NRT daye. Di sala 2011 de li gorî komnivîsekê di navbera Encûmena Dadweriyê û Sendîkaya Rojnamevanên Kurdistanê hatibû îmzekirin û wekû biryar ji aliyê Serokê Encûmena Dadweriyê ve ji bo dadgehan hate şandin da ku bê cîbicîkirin. Li gorî belgenameyan Encûmena Dadweriyê û Sendîkaya Rojnamevanan ser wê yekê rêketin ku dadgeh penayê nebe ber derxistina biryara desteserkirinê yan jî tewqîfa nepêwîst di tawanên berovajiyê de bo welatiyan bi giştî û rojnamevanan bi taybetî ku ew jî bi berovajî wan kiryaran e ku di dema niha de dadwerê germiyan beramber doza NRT girtiye ber. Yek din ji xalên komnivîsê amaje bi wê yekê dike, di dema hebûna du nivîsên yasayî sebaret bi her pirsgirêkekê bi taybet li dozên dijî rojnamevanan kîjan ji wan di berjewendiya rojnamevan de be ew tê cîbicîkirin. Di xaleke din ya komnivîsê de hatiye, Yasaya karê rojnamegeriya jimara 35 an ji aliyê dadgehê ve tê peyrewkirin ku ev jî di doza NRT de li Germiyanê kar pê nehatiye kirin. Ev komnivîs di sala 2011 de di navbera Encûmena Dadwerî û Sendîkaya Rojnamevanan de hatiye îmzekirin û bi nivîseke fermî bo dadgeha bidûvdeçûnê hatiye şandin li Herêma Kurdistanê li gorî wê yekê jî û li gorî belgenameyan. Dadwerê Germiyan Ekrem Ferec ku serokê Dadgeha Bidûvdeçûna Navçeya Kerkûk Germiyan e, berovajî biryara Encûmena Dadwer kar kiriye ku bi nivîseke fermî çûye ber destê wî. Ev jî di demekê de ye berovajî wan birgeyên komnivîsa di navbera Encûmena Dadweriya Herêmê û Sendîkaya Rojnamevanan de nêzîkî hefteyekê ye nûçegihanê NRT li Kifrî ji aliyê serokê Dadgeha Bidûvdeçûna Navçeya Kerkûk Germiyan li Kelarê hatiye rawestandin û Fermana desteserkirinê ji bo Awat Elî rêveberê NRT jî hatiye dan. Desteserkirina nûçegihanê NRT tevî wê yekê ku berovajî yasaya rojnamegeriyê ye. Beşek ji karvedanan jî amaje bi wê yekê dike ku nabe di yek demê de kesek skaleker û dadwer be jî lewma pêwîst e ew dadgehkirin bê veguhestin bo cihekî bêalî û li derveyî desthilata Serokayetiya Dadgeha Bidûvdeçûna Kerkûk Germiyan be. Ji bo veguhestina doza NRT ji Germiyan bo ciheke din jî li gorî madeya 55 yasaya binimaya dozgeriya sizaya jimara 23 ya sala 1971 dikare daxwaza sizayê ji desthilata dadweriya lêkolînê bê veguhestin bo dadwerekî lêkolîna din ku ser bi yek dadgeha tawanê ve nebin ew jî bi biryara dadgeha temyîzê yan serokê encûmena dadweriyê.